Îmad Kakilo mîvanê min e. Îmad tu bi xêr hatî, tu çawa yî? Ser çava xêretar bû mamoste gelek spas. Îmad tu van gotinan çawa çê dikî ji ku tînî? Ji ba Xwedê yî. Walla. Ew got straneke te hebû ew ê pîr pîrka min jî ew çi bû? Kesek nema li welat pîrka min bû ew jî hat. Pîrka min bû ew jî hat. Ew çawa ew strana xwe tê bîra te? Rastî pir xweş bû ew vê pir milyonan temaşe kirin. Erê. Tiştekî wek waqe bûyerê yanî. Kesên ku ji welat koçber dibin ne, li dijî vê koçberiyê çêkir. Birîna miletê, wexta tu nêzîkî dilê gelê xwe bê, wê li te guhdar bikin. Rast e, rast e. Çawa bû? Kesek nema em dikarin şarkikekî jê bêjin. Kesek nema li welat û pîrka min bû ew jî hat. Kalkê min maye tinê bê ez nakim terka welat. Almanya bû nexweşî ev çi be li bû bi ser me dihat. Bi rastî bi rastî jî demekê heyma demekê milet yanî çavê xwe digirtin vedikirin dîtin ku çûne Almanya pir nexweş bûne. Rast e. Êş bû. Ana mamoste bûrî ew ew pîra ki emrê 70 sal bi heger mirîşkek wê di koxkê di bimîne hêkekê bike rojê de ji gundê xwe û kavlê gundê xwe nagere. Lê helbet êş zêdî aqila çûye. Bûkê wê çûne, zarên wê çûne, neviyên wê çûne, kes li dora wê nemayê bi tena xwe mayê ew jî ketî belemê û koçber bûye. Diçin meselen tu gelek nava xelkê de digerî tu yanî kesekî civakî Ew ixtiyarên ku çûne Almanya bi rastî çawa dijîn li Almanyayê? Xwedê zehmet e yanî mirina hêdî hêdî ye her rojê dimirin yani. Mesela li welat li ber dîwar rûdiniştin, li ber derî rûdiniştin. Erê. Jin li hev kom dibûn. Çi xweş bû ne yanî bi rastî li Almanya ev tişta tune ha. Tune na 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 zehmetî gelek gelek zehmet ji wan re. Ji rîspiyar zehmet e. Tê vegerê welat van rojan? Eh. Ez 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 14 sal ji welat derketim lê welat ji ji dilê min derneketiye. Ez derketim lê ew derneketî ji min. Heger dayik neh meha mero zikê xwe xwedî dike yan jî sê sala mero xwedî dike wextê mero zarok be welatê me 40 salî ez xwedî kirime. Genmê nanê wî genmî xwariye, me ava wî welatî ve xwariye. Çi gundê heye gundê min e, çi mala heye mala min e li wir. Tiştekî meselen van stranan tu ji yanî ji rastiya waqeê civakê tênî çê dikî, tu dibîsî eyma, tu digerî, tu van gotinan çawa li hev tînî, tu çawa dikî stran, pêşkêş dikî. Mesela ev klîba te ya dawî tu dibêjî Kurd û Şam. Kurd û Şam. Kurd û Şam e. Tu dikî xwe dixî nava siyasetê jî. Siyaset ketî nave me gişadî yanî. Ne? Berê digo dengbêj û siyaset dûrî hevin gerek dengbêj siyasetê neştexil ew ê çaxê berî kehrebe hebû berî televîzyon hebana her yek televîzyona wî mewqeyê wî elektronî çê wî siyaset her kes siyasetmedar e. Hinek jê hene ne siyasetmedar in lê bixwazin biaxivin jî siyasetmedar e jî jîrtir in û zanitir in. Lê min karê me huner e ne siyasetmedar. Ama tu naxwazî xelk herin yan Kurd herin Şamê. Ama ez ne ser basê dişuxulim. Biko ez ne ji fêrê basê. Em bêjim lê. Bêje ev hin Kurdî. Kurdno herin Şamê ha tişkî mel Şamê tine ye. Qewet û hêz li ba me ye. Decle û Ferat li ba me ye. Fergeh li ba me ye, hêvî bilind, hêviyê bilind li ba me ye. Ez li gor dilê gelê xwe dibêjim lê ne beryar ne ya min e. Ez bes stran ez dibêjim. Beryar a rêber û siyasetmedara ye rêzgirtina me ji war heye. Lê min tişto li gor tiştê dilê xwe min weşandî min gotiye. Tişkî me Şamê tune yê Qamişlo asîma me yê. Tişkî me Şamê tune yê Qamişlo paytexta me yê. Ma çîmel colanê heyê Efrînê colana me yê. Ka çîmel wê Qudsê heyê Kurdistanê Qudsa me yê. 50 milyon nem 50 milyon Pir dibin zêde dibin dan bibin 100 milyon 50 milyon 50 milyon Roja şer û teqînê em dibin trilyon Dijmin çiqa hewl da bi me hewkare Ne bi şer û ne bi talanê ne bi xerdel û lesyon Dijmin çiqa hewl da bi me hewkare. Ne bi şer û ne bi talana, ne bi xerdel û lesyon. Armanca me aştî ye, em şer naxwazin. Li rojhilata navê em bûn navîgasyon. Ne gotinê pir gotinê Îmad bi rastî pir antîka ne yani xweş millet millet Baş zan bê navîgasyon millet van tiştana hez dike millet zanî navîgasyon çi ne. Elbet em em navîgasyon in mamoste ji ber her tişt destê me de yê qewet û hêz ya me yê devera ku em lê coğrafya Kurdistan zengîntirîn xêr û berket coğrafya me yê. Em çima li ber alemê bigerin? Yanî ew dîroka berî sed salî du sal dubare dibe vedigere. Milet ji van stranan hez dike ne? Kêfa wan gelekî jê. Tiştê nêzîkî dilê wa be. Her kes jê fêm dike. Erê belê belê. Dawî mesaja te, peyama te ji bo aliyên siyasî çi ye Îmad? Te ne siyasetmedarî lê stranê te piranî civakî bin jî berê xwe didine siyasetê. Bi kurtî. Bi kurtî Ê dora me qels bûne, lewaz bûne. Em piçekî serê xwe hildin û destê xwe bidin hevdu em ê bi ser kevin. Ne? Dil û can gem bi hev re bin, hêvî gelek bilind in. Ji xwe ev daxwaza min ji vê stranê hêvî bilind bibin. Dem û dewra Kurda ye. Bes em destê xwe bidin hev, dil û can bi hev re bin. Ev e. Aliyên siyasî jî guh bidin vê yekê û destê xwe bidin hev. Destê xwe bidin destê hev bi dil û can em em ji di mentiqê de ana giş çêlme dikin. Kurd wilo ne. Ji li Rojavayê Kurdistan gi navê şervanê me bi hêz û bi qewet derkeve bandor li vir jî dibe û her wiha li hemû dera Kurda dibe. Nav ji Kurda re yî. Rast e. Îmad min dixwest dirêj bikim lê derhêner dibêje dil bixwîn. Dê merin Şamê jî. Zamanê tê ji herê Qamîşlo tu ji Qamîşlo neçî Şamê ya. Heta li Şamê bibînim ez Îmad Kakilo li Şamê bibînim ez ê bînim bîra wî. Na hûn ez narim Şamê ez. Na herî Şamê ji bo gerê. Ez ji bajarê Dilbixwîn Bajarê Cegerxwîn hatime ba kak Dilbixwîn. Ser çavê min. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas, kêfxweş bû. Çavê min e. Hunermend Îmad Kakilo mîvanê min bû. Zor zor spas Îmad. Spas. Lê zemanê me tune bû. Dîsa jî me gelek tişt gotin. Tu her Kêfxweş bûm we derfet da me qenala ekrana Rûdaw kak Dilbixwîn şerefeke ji min re. Gelek spas û mala we ava be we temaşe kir. Sibe dîsa saet heft em bi hev re ne û xatirê we.